Jinavënda nuçejen e me bisçarve dembash. Rejima Irane hezeke zedetir asarkutkirine shande parezgeha kirmashane. Peka girte videoin belavbui litoren jivaki, te huya kuroja yekshemi chare kanuna pashin, karwanek shi mashinen zireposh en serbazi, bi alaven sherru bi parezgeha kirmashane vedichin, u egera veheye evbo tepeser kirin, u kushtina kelke li parzegehen kirmashan u ilamede, alikariye bihezen shikestfari in rejime li vandui parezgehande biden. Peka gotina xelke u van girte videoyan, rejima Irane bi armanja kushtina xelke u tola shikesten sershorane yaxwe li hember xelke medeni ku beti alave ke sher shikest bi hezen tepeser keranine. Alaven sher u hezeke din bo van parezge hanshandiye ku tole ji xelke medeni ye van parezge hanhildin. Hezin rejima İranê li bajarê Melekşayê bi rekbaran bersiva daxwaziyên xelkê dan. Hezin hovên rejima İranê li bajarê Melekşayê bi çekên şer û tekeya rasterast xelk kirine armanc û bi rekbaran bersiva xwenîşanderên medenî dane, ku tî alaveke berevaniyê cî nebûne û bi awayek hatine komkuç kirin. û peka hinek amran heta yazdeke jî xelkê medenî li encama wan gullereşandinên rejimê de hatine şehîd kirin. û dehankes jî birîndar bûne, ku rewşa wan hêj bi serastî nehatiye zanîn. Li derhek rêjeya şehîdan li bajarê Melekşayê çend amarên cuda hatine belavkirine û hinek amaran heş şehîd û hinek amaran yazde şehîd ra gihandine. Lê bi tevavî bas jî alozbûna rewşa vî bajarî û cihgirbûna rewşeke tevav şer û milîtarî dikin. û xelkê jî bo berevanîkirin ji canê xwe û malbatên xwe li hember vê hêza hov sekinîne. Li haleke de dehankes jî xelkê medenî bi birîndarî bo nexweşxaneyê hatîbûne veguhastin, rastî destnekeftina xwîn û pizîşkan hatin û hêzên rejîmê hewla rêgirî kirin. Jî çona xelkê bo nav vê nexweşxanê û gihandîna xwîna hewce bo birîndaran dabûn. û heta hewla binçavkirina van birîndaran jî dabûn, ku rastî berxwedana tunda xelkê bajarê Melekşayê hatine. Rejîmê li bajarê Melekşayê de hemû hewla xwe bo kuştîna xelkê daye. Peka dawi raporên belavbûyî, li çendin bajarên dinên Iranê de xelk hatiye serşekaman û roj bi roj ev xwenîşandan berfirehtir dibin. û xelk li benda seranserî bûna van xwenîşandanan de ye ku bi yekcarî bêne serşekaman û tevî hemû çudatiyan xelk bi hevre û yekdeng duruşma bimre sitemkar çi şahbe çi rehber bidin. Li hinek bajarên Rojhilatê Kurdistanê de jî xelk hatiye serşekman û berwajiyê bajarên vek Tehranê. Hezin tepeserker û evlehiyên rejîmê dî çihê Batuman çekaşer bikartîne û hejmareke zêde jî xelkê binçavkirine û rapor dîdin xuya ku zêdetirîn binçavkirin, tuntirîn tepeserkirin û reftarên hovane li Rojhilatê Kurdistanê de bûye ku pêka bajarên din rêje yeksê de ye. Şeva derbasbûyî li bajarê Tewrêzê de jî xwenîşandanek dest pêkirî bû û hejmarek jî xelkê hatîbûne ser şekaman hervîsa li bajarê Zahîdanê, agir berdane maşîneke hêzên spaha pastarana terorîst. Li bajarê Dîsfûlê amadekarî bo xwenîşandanê hatine kirin, li bajarê Isfahanê hêzên rejîmê li hember xwenîşanderan revîne. Li bajarên Yezd, Eligoders, Kirman, bajarê Mehellat, Burazcan, Burucerd, takên Tehran parsunarmek çendin takên din li Tehranê, Şiraz, Hemedan, Kum, Asmanav û Serawîle li parêzgeha Îlamê, Meşhed, Nazyabata Tehranê, Kuhdeşta Luristanê, İlam, Esedabada Hemedanê, takên Goherdeşt û Ferdîsên Kerecê de xwenîşandan dest pêkirîne û li hinek jî wan bajaran de xwenîşandan gelek berfire. Hervîsa li bajarên Lîkek û Yasûç li parêzgeha Gohgîlûyê û Boyrehmedê, Isferayîn li Bakurê parêzgeha Xurasanê, Erak, Kirmaşan, Xuremabad, Melayîr û Hersînê de xwenîşandan bi şewazên cuda hatine kirin. Bir şeref!
بیشرف Rejima İranê hêzeke zêdetir a serkûtkirînê şande parêzgeha Kirmaşanê. Pêka girtî vîdyoyên belavbûyî li torên civakî tê xuya ku roja yekşemî çare kanûna paşîn, karwanek ji maşînên zîrepoşên serbazî bi alavên şer rû bi parêzgeha Kirmaşanê ve dîçin û egera ve heye ev bo tepeserkirin û kuştîna kelkê li parzegehên Kirmaşan û îlamê de alîkariyê bi hêzên şikestxwarî yên rejîmê li van duî parêzgehan de bîdin. Pêka gotina xelkê û van girtî vîdyoyan, rejîma Îranê bi armanca kuştîna xelkê û tola şikestên serşoraneya xwe li hember xelkê medenî ku bêtî alaveke şer şikest bi hêzin tepeserkeranîne. Alavên şer û hêzekê din bo wan parêzgehan şandiye ku tolê jî xelkê medenî yên wan parêzgehan hildin. Jihela Partiya Demokrata Kurdistana İranê daxuyaniyek bilez gehişte desteme ku eme deka ve peşkeşî ve bikin. Daxuyani Partiya Demokrat, em daxwaze ji hemû sel ku aliyên siyasiyên demokrat û azadîşwaz dikin ku yekrêz û yekgirtî li dijî rejîma mirovkû ja Îranê rawestin. Selkê sebatkar û mafxwazê Kurdistanê. Gelen azadîşwazên Îranê, kom û civakên mirovdostên navneteveyî. Piştî derbasbûna çend rojan dî ser destpêkirîna nerazîbûnên şelkê bêzarbûyî Îranê, li hemberî rewşa nebaşa ciyanê û zilm û dîktatoriya zala li ser velat, tevî serkût û gefen rejîmê her ku dîçe xwe pêşandan berfîrehtir dîbin û bajar û deverên zêdetir tevlî ve tevgerê dîbin. Ev xwe pêşandanên ku dî destpêkê de zêdetir şwedî aliyekî aborî bûn. Bi derbasbûna demêre, roj bi roj zêdetir bûn, çalakiyeke girseyî ji bo derbirîna daxwazên siyasî yên xelkê û bilinkirîna dirûşman ji bo mafên wan ên demokratîk û mirovî, lêvek ku dî hat çaverê kirin, rastî reftara hovanê ya rejîmê û damûdezgehên serkûtê hatin. Ji ber vê yekê, dî encama hatina meydanê ya verekanê ya şelkê û serkûtkirîna wan jî aliyê hêzên dijîgelî yên rejîmê ve, heta nîha bi dehanîş jî xelkê bêtawan li bajar û deverên Çirbîkur ên parêzgehên Îlam, Kirmaşan, Lûristan, Hemedan û deverên din Îranê hatine kuştin û birîndar bûne. Her wîha bi sedan kes jî aliyê hêzên tepeserkerên rejîmê ve hatine revandin û bo îşkençe şaneyan hatine veguhastin. Dî mînaka herî dawî ya van tawanên rejîmê de, îro şemî sezdehê befranbarê dî nerazîbûnên devera Melekşahî ya parêzgeha Îlamê de, çendin kes ji xelkê azadîxwazê deverê jî ay aliyekî regirtiyên rejîmê ve hatine kuştin û birîndar bûne. Li gel vê yekê hejmara birîndarên bajarê Melekşahî yekcar zêde ye û birîndar dî çiyên neştergeriyê de rastî kemiya swîn û bijîşkan hatine. Lewma şelkê ve deverê daxwaza bi hawarveçûna lezgîn û gihandîna alîkariyê ji bo dabinkirîna bijîşk û swînê ji bo birîndaran dikin. Dî heman demê de heta dema amadekirîna ve daxuyaniyê, dever dî rewşeke piraloz de ye. Pevçûn û tekekirîna hêzên serkûtkerên rejîmê li xelkê mafwazê Melekşahî didome, amara kuştiyan dî bilindbûne de ye û birînin bi dehandarên ve karesatê jî pîrkûrin û jiyana wan dî metirsiye de ye. Partiya Demokrata Kurdistana Îranê tevî şermezarkirîna tawan û komkujiya komara İslamî li dijî xelkê mafwazê velatê me, nerazîbûn û xebata ji bo guhertîna ve rewşê vek mafê rewayê neteveya swê dizanin. û daxwaz ji hemû selk û aliyên siyasî yên demokrat û azadîşwaz dikin ku yekrêz û yekgirtî rûbirûyê vêranî û serkûtên rejîma mirovkû ja Îranê rawestin û piştîvanê şebata ji bo çokdanîna rejîmê û bidawiyanîna li setem û dîktatoriya zal a bi ser velatê me de bin. Dî heman demê de serxweşiyê li malbatên serbilindên şehîdên ve karwana mafwaziyê dikin û em piştrastin ku swîna xortên vî niştîmanî bi heder naçe û azadî û rîzgariyê ji bo neteveya wan diyarîtîne. Her wîha em daxwazê jî kom û civakên mirovdostên navneteveyî dikin ku bi hemû awayî ji bo gihandîna alîkariyê bi şelk û tevgera azadîxwaza neteveyên Îranê gavin pêvîst û lezgîn bavêjin û pêşiya komkujiya şelkê jî aliyê rejîma komara İslamî ve bigirin. Partiya Demokrat a Kurdistana Îranê, desteya kargerî. 13/4/2024 a rojî sehêvayê ka 2026 a Zayînê.
aeroporto. Bivëhinde, nuçeja me i bidavëhat heta nuçe ke din bi hatreve.